Ev bi destê dayika jinê gund hemî çêdike. Ev ji ku tînin? Dema bihar çêdibe ji derdora gundê xwe tînin. Ka berî em diçin em ji wan re carekê lê xer. Çend car e? Aliyek çar car û aliyek jî sê car e. Xwedî wî şifa bike. Al û rehet dibe. Hew. Ka werin werin yadê bîra vekirî ka werin werin. Werin nanê tenûrê ji destê yadê bixwe. Ji zimanê çi dixwînin? Zimanê Kurdî dixwînin. Bijî ji we re. Got te dinya çawa dît? Got min qasî dilê xwe dît. Got her kes kanê şîreta bidê. Lê her kes nikanê nan bidê. Temaşevanê me ezîz, car din em we bibin herêma Kîkan. Em ê bi hev re gundekî nas bikin, lê gelek gund hene bi navê Ferhiyê li vir hene. Yek jê gund em jê re dibêjin gundê Ferhiya Behlo. Gundekî xweş e, ji xwe em bêjin di meha yeka de, em bêjin çêra de em derbasî vê gundî bûne. Lê gund jî bi rastî jî îro rewşa hewayê gelekî xweş e, Rûk xweş derketiye. Dengê mirîşka, dengê em bêjin berxika tê me. Gund yanî gund e. Gundekî gelekî xweş e. Em ê bi hev re gundê Ferhiya Behl û nas bikin dê kerem bikin. Apê Hecî merheba. Serçavê Min çawa li baş ne? Xwedê razî be sax Hec Şêx Mûs. Hecî Şêx Mûsê Behlo. Serçavê min. Sax be. Me xwest em gundê we jî nas bikin. Serçava. Hûn jî mezinê me ne. Xwedê ji te razî be. Baş vê gundî nas dikin, dîroka vê gundî. Hinekî me re karin bi feydeyê bigirê. Yani em bêjin ji bo bimîne ji dîrokê re. Zarokê we dîroka xwe nas bike. Baş saeta te xweş. Sax be. Bê Hecî enekî em behsa gund bikin. Ferhiyê. Gelek gund navê Ferhiyê li vir hene. Rastan sê Ferhiyê hene. Sê Ferhiyê. Hûn mirovê hev tên? Walla na kes mervê em li halê xwe ne. Vaya Ferhiya mala Behloyî vaya axela cayê ka şêxan heye. Erê. Wanî koy. Erê rast e. Kê gund ava kir? Gund ava kir va îxtiyarê me kalkê me çar hebûn. Çar bûn. Tedî berê Tirkî xet me têl mêl tune bû berdayî bû. Kurdistana Tirkî vê de ji tune bû. Û hatin bi pez bûn xwedî pez bûn ji beriyê hatin ji beriyê hatin vê de deve bûn. Îna Seglawî li cem apê me kalkê me Hecî Eliyê Behlo bû. Hatin vê derê gund ava kirin, her şar hatin vê derê gund ava kirin û û li vê derê rûniştin. Ê hatine çar bûn, çar bûn. Navê wan bêje ka. Hecî Elî û Hecî Mi'ê û Sofî Îbrahîm û Hecî Îsa. Her çar bira hatine gund rûniştin. Her çar bira û birê xwe yê mezin qedimandin. Jêhatî bû ew ew kirin mesûlê xwe kirin bavê xwe ji xwe qedibandin û hespa wî ku hêl hebû marûf heya niha hespa Hecî Eliyê Behlo marûf. Marûf e. Marûf. Namê jî di vê herêma we de dirbêsiyê de. Marûf hespa wî marûf di nav kîkangê. Baş e. Rastî jî berê Kurd gelek tedî stranên me yê Kurdî hebûn. Behsa hesp û siwarê li hespê Rast. û qehremantiya Kurda dihat kirin. Rast. Taybet em bijin Derwêşê Ebdî da Rast. stranê. Gelek Kurd ji berê dewlûne. Em hinekî behsa gund bikin carek din. Kerem Ev kir. gund kengî ava bû? Xwedê avakirina wî ne di dewra me jî de yî û ne di a bavê me de, a kalkê me de yî. Kalkê me hatin. Yani ev gund zû hatiye ava kirin. Gund zû hatiye ava kirin. Erê. Û hatin vê derê û bîr hebû, bîrek hebû ya dewra Firisawî bû, dewra çi wextê bizanim. Bîrê kevin. Bîrê kevin. Ana bîrek li vir e. Hedê me û şorê heyî pîvan. Berê te dê ev wek nuqtê elam in. Bîra şorê em dipîvin ji bîrê heya bîrê hed dikeve ortê. Himêdî werê, Şerefî werê, Kox werê, Hepo werê a rê. Rastî jî berê dizanê ev tişkî taybet e. Yani dema milet berê meş diçû ji gundekî heya gundekî ele bîrik ser rê hebû. Ele. Bu ava xwe vexe. Ay saet xweş rast. Ne. Yani em bêjin li Rojavayê Kurdistanê gelek ev midînî yani. Rast. Ev bîr jî bi sedî sala bi hezarê sala bi hezarê sala bi destê Kurda hatiye ava kirin. Bi destê Kurda hatiye ava kirin û lifandine bi kevira û tu zanî dîrok gelkî kevn e. Gelek cara dibêje ev bîra dema Roma de ye. Ma heyra Rom hat li me hukum kir. Hukum kir û çû. Osmaniya li me hukum Rast. kir û çû. Werê. Ma rejîma Be'es em bêjin 54 sala li me Hukum kir û çû. E werê. Herî dawî de em xwediyê vê welatî ne, em Ra- xwediyê vê erdê ne. Rast. Ev bîr a me ye. Ev bîr a me ye. Erê rast e. Gund niha çend mal e? Gund ana dor 45 ma tev yek dişûn ji der du ana li vir mewcûd dor çelî ne. Çend? E. Berê de em bêjin gundê we dema biçûk bû ana maşallah mezin bûye. Mezin bûn ji hevdû çêbûn zewicîn û fire bû gund mezin bû. Berê berê malek bû em kişi bi merivê hevin. Berê malek bû çar bira bûn û di malekê de bûn û bû çar mal û ya mezin bû mezin bû heya giha îro. De inşallah em bibînin. Xwedê ji te Demê razî. pêş de em car din bên bibe bajarek. İnşallah Xwedê ji te razî inşallah. Sax be. Gund niha wî hemî mirovê hev ne? Em hemî merivê hev ne. Hûn ji kujan eşîrê ne? Em milî ne. Milî. Milî ne. Ne milan ha milî ne. Eşîrek mezin e. Em milî ne, em kwîrî ne. Em kwîrî ne merivê me li serê Kaniyê pir bûn Xalit Axa û merivê me li Wêranşehrê pir in û mala Osman Axa belkî te navê wan bistî û mala Xidir Axa vana giş milî ne merivê me ne em merivê hev in. Tu zanî eşîra we gelekî mezin heta Reqayê. Heya li Reqayê. Binêr eşîra herî kevin ji eşîra we. E rast e. Eşîra. Ew niha bi kurmancî nizanin biştexilin bi erebî diştexilin. Rast e. Kurmancî nizan biaxivin. Werî. Lê ema dibêje em kurd in ew jî ji eşîra we ne. Milî ne. Milî ne. Milî gelekî. Milanê mala paşê. Em îca em li vê derê. Erê rast e. Belkî heta Dêrikê jî hebin. Û Dêrikê belkî ana heft heşt gund deh gundê me hene gundê mezin in Elî Gamê Şivanê Şikeftê Şirikê ew xêrikan ji wan dibêjin. Erê rast e. Erê walla. Ew jî eşîra we. Ew jî ji eşîra me ne. Îca bavika ku çû û bavikek serê Kaniyê û elmuhim em xwe giş ê ê wêran şerê ne. Wêran şerê ema Xalit Axa li serê Kaniyê mezinê me li serê Kaniyê bû. Hemedê Xalito Xalit Axa serê Kaniyê bû. Baş. Mala paşê. Ez werim ba pê Mihemed jinekî pirsa ji wî jî bike. Kerem ke. Pê Mihemed berê oda mîvanê hebû. He. Ne? He berê oda A kî bû? A pis Mehmê me Mehmê Behlo bû. Hecî Eliyê Behlo. Ew hîn hey oda lê niha. Xwe hîn heye he. Hîn heye. Hîn oda heye hazir e. Dest kê de niha? Xwe destê lawî wî Sedûn de ye. Erê. Uca taban em pismamê hevdûn e kesî xerîb tune êvarê em lê vedhemin û wesa hev tînin. Em wek malekê ne hîn giş layê bavekî ne em. He. Belê. Çiqasa baş e. Dema em bêjin yanî her rû mere hevdû bînê were ba hevdû. Yanî mere bi her tişkî li kêlek hevdû bisekinin. Belê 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 em her tiştî bi hev sekinin karekî me hebe nerînan me tev da tev de rûdinên nerînekê hebe em karekî dikin em pev dişêwirin. Elhemdulillah cîlekî me jî rabûn pêşketîne xweredene museqif in bi loxeta kurmancî û pêşketine giş museqif in. Îşê me elhemdulillah baş e. Niha em bêjin di kengî dibistan di gund de çêbû medrese? Zivistan xwedê wek ana di 85 de çêbû. Belê. We li ku derê xwend? Li vê derê li gund me dixwendin. Dema dema te de? Dema min ez çûm şorê. Şorê. Ez çûm şorê dema min de. Eh. Dor em bêjin di 85 de li gund dibistan çêbû. Xwendin. Ana jî bi zimanê xwe bi zimanê dayikê. Dayikê. Eh. Kurdî dixwîne. Eh. Belê. Gelek em bêjin kesê Zanîngeha qedandin hene mesela şade standin. Erê çawa anha vak ji mamoste ne derin medresê va ca medresa mezin gund çêbûyê heya sefê çî heya nihanê heştayê hena giş mamoste ne giş xwe na Çiqasa şehadê camiye em bêje derketin di gund de. Xwedê digot nekî 15 20 heba derketirê xortê me ana hîn li Hesekênê jî tev havalanê jî û derin karê xwe jî dikin û derin dewama xwe jî dikin a medresê jî Û li vir jî va xortê me gelek li vir keçê me giş li vê derê qîzê me derin medresê derza din tulaba e. Baş e. Min dixwazin tişkî zêde bêjin. Ev Xwedê wek te ku bibêje bê çi pirsê te hebin gund vî şikilê anê gund ava ne em giş merivê hevdûnê. Himêdî ew jî merivê me ne ev ew jî Kurdikanê te nas kir. Em di wek hecî anî ser ziman em jî Kurdikanê wek hecî hecî got ev merivê me li wek dibê va Tilxezêr gundek heye li ora merivê me ne Tilxezalê di merivê me ne sefer henê Kurdika eşîra me elhemdulillah eşîrek mezin e ne inu Qamişlo merivê me hene qezê ez berî hecî jî çû ez jî çûm qezê belkî 15 20 malê me ê ku navê bê Ehmedê Kurdikî ew ew jî Kurd ew jî giş li qezê ne. Belê. İnşallah rojek ew sînora rabe İnşallah. Ser bav İnşallah. Mala wa va be. Serçava spas dikim ji te re ji hatina we jî. Ka kerem ke te çi? Ev tiştêk me got me qala eşîra xwe kir mewsûq înşallah û pirtûka me kunî asasê me va cem Hisênê Hecdewrêş merûf Hisênê Hecdewrêş zêdiyê tarîx li cem wî yê hinek hene nizanin gotin malbat e ne eşîre eşîra wan tune yên biçûçikê hema tarîx va cem Hisênê Hecdewrêş zêdiyê yê. Pirtûka me kamil cem wî ye. Ew çû rehmetê. A gotina te ne ew ji ket dîrokê. Ev tiştê tu dibêjî ew ji bo dîrokê. Şahidê me hene gel ya cem xwe em pirsê xwe din ne were ye. Em waqeyê wê va zêdiyê deftera mezin û cem ew çû rehmetê hema defter mewcûd e. Baş. Mala ava be. Serçava. Ehlen ve sehlen serçava. Roj baş, siba te bi xêr bê. Çawa ya dê? Baş elhamdülillah. Baş elhamdülillah. Îro rûk derketiye. Xweş elhamdülillah. Tatî ji xwe re ber rûkê rûniştiye. He? Erê ber rûkê ji xwe rûniştime. Erê Xwedê. Yani tu dibê sakê biharê na. E biharê inşallah. İsal baran jî nehat. İnşallah wê bê. İnşallah bê ne? E inşallah. Gelek cara wilo bûye destpêkê baran nehatiye pişt re hatiye. İnşallah wê bê. İnşallah Xwedê Teala inşallah wê baranê bide. Sağ ol yadê. Yadê ez tişkî ji te pirsim. Gotin tu nexweşî bi destê te rehe dibê. Erê. Ne? Hûnê bav û kala dayî me. O ka destpêkê ez kursî xwe ma kursî gelek hay. Ez wînim, ez ba te rînim. He? Leqakê. Çawa tu nizan biştexile? Ana te biştexile. A mişxara kursî jî hanî. He. An ba te jî rînim. Lazim e navê te Zehra bê ne? Yani te ji bûka gunde, te ji gunde. Xwedê elvê de mizewicim bes ez bi mana bavê min ne li vir li Qerequyê inin. He. Ev nexweşî çi bi destê te rehet dibê? Xwedê bav û kala dayî destê me xirtik e jêr dibê xirtik berê te dît got xirtik. Erê. Û pişta kêrê te dide qirka xwe, qirka zarokê û mare pê rehet dibe. Ev dema çêle dibê Zargo nexweş dikeve ne? Erê erê wek ba pêşekê bi wan digirê. Erê. Û ji wê pişta kêrê û kalê me dan destê me. Yanî kalkê te hîne? Erê erê. Navê xwe çi bû? Xwedê navê wan du ewilî digo ê mala Zeyna Şêx Nûrê ê Ucaxa niha. He. Ev çîka Ucaxayî. He. Ew a bi destê me a Ucaxayî. Na her kes nikane vê nexweşiyê Na rehet a bike ne? Ucaxayî na. He. Destê wan bi wê bikin nim destê wan bi nikarin. Hûn çi dibêjin dema em bêjin zarok Xwedê em dibêjin Bismillahirrahmanirrahim û em kêrê piştayê din qirkan sê çar cara û rehet dibin elhemdûlillah. Zarokê gund tê ba te? Xwedê êk pê dikevin tên. He. Ev ba zarokekî gund. Hela weriya bi wer. Ha zarok hazir e. Çawa ye? Ha kêr. Navê te bi xêr? Aram. Aram. Çiyê te? Xwedê lawkê tiyê min ew jî. He, aram. Navkê xweş e. Kara hewkekî ez ser çogaya dê rûnî. Çawa dike? Ka. Bismillahirrahmanirrahim. He. Bes lazim e zarok netirsê ne? Natirsim ma hiç. Natirse. Na. Çend cara? Aliyek çar car û aliyek jî sê car e. He. Xwedê wî şifa bike. Al û rehet dibe. Hew. Ew iltihaba çê dibe qirka wî de? Erê erê wek ba pêşekê wan digirê. Erê. Wê ja pê bikevin û qirkê wan diwerimin û mere wan çî dike û îlada Xwedê ew jî. Erê. Rehet dibe. He. Erê bi Xwedê. A qehwe we jî hat. Qehwe jî hazir e. Erê erê. Elhamdülillah. He. Çawa ye? Baş. Ka ver ver ver. Ver. Navê te bi xêr? Hemed. Hemed. Çiyê te? Lawkê tiyê min e. Ew jî lawkê tiyê te. Giştî qehwe tel. Timî qehwe tel hazir e. Mîvan kengî hatin qehwe hazir e. Elhemdulillah hazir e. Erê wele îşela bi xweşî bê û îşela omed giştik bi xweşî bê û em jî bi xweşî bûn. Dinya ev e. Yadê na tişkî bipirsim zarokê te jî zanin vê karî bikin? Xwedê min nedayî destê wan. Te nedayî? Na, lazim mere bê te dî kîj dêvla min şer jê ki wê çê ki. E. A. Ê tê bidê kê? Bi Xwedê min tu bidi kê zarokê xwe zana ji wan re bêm şer jê ki ji dêvla min wê şer jê ki. E. Werê dikin hew. Yanî tu karek bidê gişta jî? A, min aîla xwe. Aîla xwe ama zarokê te giştî? A, zarokê min giştî. E. A. Çend zarok ne? Xwedê elhemdulillah ê min sisê ne û ê lawkê min jî çar in. Xwedê bêlê. Ti ji te razî bim. Yanî tu ne nefkî tu bidê kê lê tu bidê gişta Xwedê min nedayê destê wan. Ez wadê bêm ji xwe şercê ki kar bûka min jî layê min jî mesel zarokê layê min yanî wirasê ha. Dibû wirasê a û caxayê neameyê. Erê. Dan destê me em jî bi xêra xwe didin. Yanî wek din tu çi karî dikir bin? Xwedê karê malê çol hebe em ji xwe berê diçûn çolê. Wa çi dike berê çolê? Çolê em derin kemûnê em berê diçûn gemar me mar me da hev me oh karê malê. Me pûş danî. Me pûş danî me qirşik danî qirşê pemboyê çaxa hebû me ji xwe danî. Erê. Îşeta xwe li malê me dikir. Berê hûn diçûn palayê li vir palayê hebû. Palayê tune yî ji cerga em gihan palayê tune. Berê hebû. Berê qey hebû eyamê berê. Wî negihandine. Na em negihanê. Na em negihanê. Cercere. Em negihan cercerê jî. Ha. Ji destpêkê de em bêjin derase çêbûne patûs. Erê erê ji wê çaxê de me çavê xwe vekirî derase ne. E. Erê bi Xwedê. Baş e. Navê te ku Mihemed? Te çi karî dikê? Tu dixwînê çi dikê? Sefa niha. Ka bigir min te re bê. Sefa niha ye? Tu li gund dixwînê? Na li şorê dixwînim. Şorê? Karê nêzî bike. Ewil destpêkê te li gund dixwend. Heya sefê şam li gund dixwend. Erê. Cê pê ve çûm şorê. Baş e xwendin. Kêfa te ji xwendinê re tê? Ne? Zimanê Kurdî. Zehmetî tê tune? Na. Baş e. Ji bo me gelek zehmet bû. Ji ber ku me çû bi erebî dixwend. Me bi me bi erebî jî nizanî biştexiliya ma. Me nizanî, tiştek nizanî ema me diçû dixwend. Em çawa jî derdiketin nizanim safê yekê duduya siya em derdixistin yanî. Ema baş e niha min zimanê xwe dixwînin. Gelek baş e. Yadê te jî xwendî? Na welleh min nexwend. Te nexwend? Na bi Xwedê min nexwend. Dema we de dibistan tune medrese? Bi Xwedê tune bû. Tune bû. Emrê me bûyî 60 ser şêstî reyî. Wê çaxê hebû jî kes nedişandin adetek we rê tune bû. He. Bes ana me jin keç û xortê niha giştî dixwîne. Gişt dixwînin ji xwe re erê. Çiqasa baş e? Baş ê bixwîne baş. Ne. Kar derkev dewleta mesel kara emûrê xwe giştî bimeşîn. Ana em nizanin emûra bimeşîn. Ha na gelek em jin keçêk me bûne mamoste. Bûne tuxtir. Bûne hendezyar. Bûne mihamî ne. Di bajarê xwe de ne. Baş e. Me re bixwîne û me re welatê xwe de jî. Baş welatê me re. Serkeftî bê. Erê îşela serkeftî bê. Gelek spas mala te ava bê. Rehmet dê û bavê te bê. Xwedê we îşela biwefiqînê. Sax bê. Xwedê we wek dibê me çikê we bîn cî. Gelek spas. Sağ ol. Temaşevanê me wî dibînin ev bi destê dayika jinê gund hemî çêdikin. Ev ji ku tînin dema bihar çêdibê ji derdora gundê xwe tînin tînin çêdikin li ema taybetmendîk wê heye çima çêdikin. Yekem em bêjin ji xwe re dixemilînin odaxa. A di diya ji bo çava dibêje ji bo nezerê. Merhaba yadê. Tu baş e? Em ji xwe mîvandarê yadê ne. Tu baş e? Ah te li vir çêkirî, li vir çêbûye. Binê gelek rengê wê hûn çêdikin. Eh. Ne? Eh. Gelek şikla me re Navê te bi xêr yadê? Cemîla. Cemîla. Ser çavê min. Sax Xwedê çavê te. Te ji gundê bûka gunde? Na wele ez bûka gund im bes ji Tilkermê me mala Girê bavê min. Reza. Girê Reza. Aa, Girê Reza. Girê Reza. 45 salê min hatim vê de. 45 sal. 45. Li gundê we girek hebû. E, girê girê wê derê. Û rez hebû ne ji ber wê dibêjin Girê Reza. E, rez pir bûne rezê êtirî e dar pir bûn giştik. Gund ava gelek mal in. 2013 ev çûm gundê we. Wê derê. Me bername çêkir ax welat wê demê 2013. Û 13. Yani ber bi 12 sala. Maşallah. Em gundê we diye. E e. Erê me gundê me avayî. Erê. Gelek giş nav erdê xwe ne. Her kê nav 24 qoçan erdên her yek 1000 dolim e. Her kê nav erdê xwe û zariyan ji wan veqetiyanê her kê li ceb bavê xwe girtine. Qasa gundê xwe xweş dibêjê. Erê wey. Erê wey. Gelek avayî. Ne avayî. Xweş e. Ev gundê we vir jî xweş e. Vir jî xweş e. Ev Ferhiyê jî xweş. Ne? Walla Ferhiyê vê derê de tê wek mere te ke cenetê. Ev 45 sal tir vê gundê. Erê 45 salê lawkê me Asim bûye. Çê Çend zarokê te hene? Pênc lawik û çar keçik. Xwedê bêre. Xwedê ji te razî. Daweta te çawa kirin vir? Xwedê tiştek tune bû. Kalkê wan nûş hecê hatibû û hecî bû nûş hecê hatibû. Bavê Hecî Şêx Mûsa. Dahol û zurne tune Na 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 tiştek tune bû. Na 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 na. Govend. Hema wilo nanek çêkirin. Tune. Bes ê me tilketmê def û zurne û govend û du roj sê roja çêbû li wir. Bes vir na. A te çênekirin? Erê a min vir çênekirin bes a birê min a be Hecî Brahîm berdêlî min. Ez berdêlî me. Ez ji birê xwe re bûm berdêlî ji Hecî Brahîm re. Yani eyna daweta we di rojekê de bû? E e di rokê de bû. Di rojekê de? E di rojekê de. A birê te def û zirne hebû li wir? A te li vir jî tişt tune bû? E uca def û zirne me anî ji cevê de Qeynter. Ev gundê Qeynter ber rê. Li wir îca bûk pev guhezîn. Îca vana mixtarê wan xeyidî apê Hemîd. Got çir ê wan def û zirney badîna got çir ê me ne tiştek tu neyge. E çima nîne bahaniye ra? Ê Hecî got qebûl nakim. Bavê Hecî ye kalkê Ekrem. E got qebûl nakim. Got def û zirne niş Hecê hatibû. Te çi got? Ê? Te çi got dilê xwe da? Ma zanim wê çaxê emrê 18 sal bû cahil bû. Zanîm çi çi tune. Yani binê Temaşvanê me berê çawa bin keçik bi hevde digewriyan e berdêlî dibêje. Rastî jî qet ne baş bû yanê. Yani çima her kes yani nirîna keçikê tune bû. Lê niha bi rastî jî di Rojavayê Kurdistanê de gelek nirînê keçikê pêşketî ev jî baş e. Yani ji ber wê Cemîl Horo rehma Xwedê lê bê hunermend. Ji ber vê di salê 1960 de strana got li ser bav û dayika çawa mêjê keçik dizewicê û nirîna keçikê nedistandin. Di wê demê de Cemîl Hûrî strana Lala Bavo got, wê demê de milet gelekî rastî jî şiyar bû. Yadê em behsanekî karê we bikin. Ne? Hermelê. Hermelê. Yani rastî jî ev te bi xwe çêkirî lê. Walla min çêkir min giştik tû min anî ji ve şorê anîn tû min rê wê me gijê kirî xwe xistin firaxê û taw derziyê ew jî textik bû me kevnika wa lê girê da. Û ja me dijmartin dar vedikirin û helo û ja me findir vekiriye. Sanki evo te nû çêkir yanî nekevin ev Na na veya a îsal bes veya a pêş şeş sala deh sala jî bûye. Ev rengê ku lukuzê wek lukuzê wek çêkir. Helo çêkir û avê çengelê orta medbexê vekir. Ev ji bo çava ye. Ji bo çava ye wala giş. Yani şewitînin her çarşem nav heywanê xwe li hewşê dixin leganê û em dişewitînin. Her roja çarşemê. Erê ja çedî hem çema çi be. Erê çarşemê. Dizanê çima çarşemê? Ji bo çavam dibê, ji bo heywana, ji bo nisûbetî ji hewşa me re here. Bîr û baweriya Kurda di roja çarşemê de ye. Kurd hemî tedî her miletekê em bêjin cihû roja sebtê yanî roja şemiyê. Lehedê yekşem yanê ne? Yekşem. A xiristiyana mesîhiya ye. Înî a mislimana. A Kurda roja înê ye. Ew çarşemê bibirî. Çarşemê ji ber wê hemî roja çarşemê de çi nexaşî dibe çi em bêjin ji bo zaroka dibe her tiştê dibêjin çarşem. Çarşemê çel dibirin, za ser serê zaroka şimam dihilînin. Erê ne? Ser serê zaroka Hemî çarşemê. Çarşemê. Roja çarşemê. Bile ev jî çandek me Kurdî kevin e. Erê erê. Çika mere qinyata mere pê tê çik dibe em dibê çarşemê hew. Ema yek nexweş dikeve dibê çarşemê tê were. Ne? Dîrov em bêjin. Giş giş erê wala. Çel dibirin zaroka ji pîreka ji roja çarşemê. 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 Bes wekî din. Niha wî sal bi sal çêdikin van? Erê hebe em vala binim çê dikin wala. Efrînê cermê Üzelk. Üzelk. Êwan dibêjin Hermel. Hermel. Ne? Bilin çiqas xweş e, min jî her herêmekî nav kirê dikin. Erê hermel. Ji ewilî niza ji bav kalê me cerga bîr bîr dibê hermel. Erê rast e. Dibê ve hermelê. Yadê niha di gundê we de jî em bêjin kes din çê dikin, giştî jin çê dikin. Tînin welaw jî çê dikin, hinek jê çê dikin. Min salê çûnê îsal min veya tenê jî salê çûnê min çar pênc heb çê kirin. Min yek da keçika xwe Dirbêsiyê, min yek da Eysiça, min yek a şan a Kurdistanê rê bûka Hemîdê. Kurdistanê min yek şand wê derê. Û min yek jî ji xwe re hişt. Îja weya kem bû lo wa çîk bû ba xaniyê malê ve yew jî. Ka tê kengî ji min re çêk ez werim ba te vê carê. Hema kengî te çî ba zê çikim li hundir darqînim tu kengî bê tê bibe. Ay ser ser yadê. Yadê Ezîze ne? Nav şaş nekû ne? Ezîze. Cemîle. Cemîle. Cemîle ser çavê. Ezîze. Erê ser serê min ser çavê. Sax bi Xwedê te vê. Destê we sax bê. Sax bi Xwedê te vê. Ji xwe mera çiqas tiştî malê xwe bixemilînê wexta baş e. Berê qenewî çebûn ne? Me çê kirê nava çavana ne mayî ji tentena û niqşa. Ene? Walla ê berê ha. Keçkanî îna li wê de. Berê dema keçik bizewce her tiştê xwe bi destê xwe çêdike. Giştik. Ne? Riyê li hêfa bi elîfa toşek. Lazim e keçikê bi xwe çêkiriba. Me çê dikirin. Hey me çê dikirin. Te ji xwe re çêkiribû? Çêkiribûn walla hew çû wexta wan çû. Wexta wê çû. Ew bi elîf melîfê hêzar û ew doşek giştî livîn çûn. Li vî neman ew kulîn tije bû, ana tiştek nemayî têra raketinê tenê yû û mêvana ew. Me giş ê weziand. Elhemdulillah me nefirot giş da zarokê xwe eyalê me hebû. Yala tişt nabe ew jî zarokê tenê te dane. Zarokê xwe min li wan weziand û çî kir me nefirotin. Mala te va biyade. Gelek spas saet xweş. Xwedê te bihêlî sax û ser çavan Temaşevanê me ezîz, em li gundê Ferhê digerin. Me xwest em derbasî cihê mirîşka bin. Lê çawa em hatin vir jî me destpêk keşik li vir dî. Ka navê te çi ye? Hêma. Hêma. Tu dixwînî? E. Safa çenda ye? Awil. A, a yeka tu dixwînî? E. He? E. Wî çawa dikin? Xwendina we çawa ye? Baş e? E. He? Ey reqîb dibêjê? Strana wî dibêjin? E. Tîpa? E. Te tîpê Kurdî zanê? E. E ka bêje? A B C Ç D E I F G H I I J K L M N I U P Q R S Ş T S Ş T I U V W X Y Z. Ka jere çep ke kêlê xin? Hevalê me kemî va jere çep kêlê xin he. Ah te dî wan jî ter çep ke sa. Baş e. Tu hatî vir ba kê? He? Tu hatî ba kê vir? Me jê bey. He? Ame. Awa ye? E. Tu hatî cem bavê xwe? Ka bavê te li vir e? E. Ka destê xwe bide min em ez te ve min. Merhaba. Çawa ne baş e? Baş e. Me destpêkê me silav li keşkê kir. Tîpên Kurdî gotin. Xweş gotin. Xweş e canê ji. Keçika te ye? Jîr e. Navê te bi xêr? Navê min Reşad e. Ser çavê min? Sax be ez Reşadê Behlo me. Reşadê Behlo. Ferhiya Mala Behlo. Eh, Ferhiya Mala Behlo. Ji ber ku gelekê Ferhiye hene ne li vir. Erê sê Ferhiya ne. Sê Ferhî li vir hene. Awa Behlo ye. Baş e. Rastî jî di gund de behsa we kirin gotin vir cihê mirîşka ye. Erê wala karê me mirîşkan xwedî dikin. Ev ji teqrîben 20 salên bûye ez vî karî dikim. 20 sal. Ji 2004 a di heya van roja îro. 21 sal. 21 sal çêbûn. 21 sal çêbûn. Ê baş e. Ser xêrê be înşallah. Xwedê razî be. Tu bi tenê? Wala ez im û malê me hene. Merheba. Çawa ye? Elhamdulillah bixêr. Tu baş e? Elhamdulillah. Ereb e. Tu ji ku derê? Minên? Cebel Abdulezîz. Oo Cebel Abdulezîz. Çaya Kezwana. Ne? ايه Çaya Kezwana. جبل قزوان Çaya Abdulezîz. جبل عبد العزيز شو صار لك عم تشتغل؟ والله صار لي 10 سنين عند رشا 10 سنين. إيه. معناته انتم مبسوطين من بعضكم. ان شاء الله Temaşevanê me dibêje ez ji çaya Kezwana me dibê 10 sal ne min ez li vir kar dikim. Min jî jê pirsî min got manato min ji hev razî ne dibê erê dibê em ji hev razî ne. Ka wî xwarinê çi didin vir? Ka em em bêjin ji ku tînin vana? Vana keçikê me hene mev qesayê Cezîrê hevala hene. Wextê mutewefir bin em cema emrê van çi qasa ye? Nû ji yekê derdikevit hema mes qey çend saetan bi rê de digên heya digên vê de yanî av û êmê wan li cem me ewel car vedixwîn yanî. Ka wî çi êmê wan çi çi xwarin? Êmê wan va avê Ev e. Ev em du merhele hene merhelakê hûr wek sindik e û heyanî 15 rojan teqrîben ji wî em ê bidin wan. Erê. Û jê pê de em diqelibînin îca em dê merhele ji wan dibên şiîrî ye heye heya 20 roj em bidin wan û dûr dibin merhela di de. Baş. Heyanî firotinê. Ha dengê wan tê. Ha. Em derbasî bawer be. Alo sara. Na ev ciya tenê de cik dijî heye bate. Hene hingarê min çar e. Em cêr bên hingarê Ferûca yan Metcene. Elhamdulillah çar Metcene li cem min. Çar. Eded yani ji 28 hezara heya 30 hezarî ji xwe dîtin. Baş e. Na ev yekê a din ku derê? A dinê vayê şixulê 300 metrî ji ji vê wê de ye û yeka dinê heye li gundê Sinceqê ye. Wana yê kirê ne. Erê. Û yeka min din heye li Qulan e. Ew jî ya kirê ye. Ew dûrbûna şixulê 7 kîlometre dûrî vê derê ye. Baş e. Karekî baş e. Karekî baş e, carna baş e, carna ne baş e. Ev te re bê û em hev re herin ba mirîşkê te. Ne kake re Çi dengê wan tê? Deng tê. Ka kerem kê? Ka temaşevanê me wî jî werin kerem kê. Ev nuqa hene? Vana ê melifê ê elefin ê êmin vana. Ha soba weş vê ketiye. Sobe ser fehmê dişixulin. Lazim e ciyê wan timî germ bê. Ev ya berî çêçik bên bi rojkê teqrîben em ciyê wan hazir dikin. Em jê dibin hedanê. Dereca heraretê divê 32 da heya 33 ya be. Erê. Û her mezin dibin em bêtir cî ji wan li fire dikin heya emrekî. Em hinekî ka hinekî bi şê diherin. Kerem kerem. Xas dema te dimeşê jî bi xwe bi xwe rê ji me re re vedikir. Binê rê bi xwe vedikir. Here. Em ji xwe re herin ber sîkî. Here. Peki de. Ha. المهم em herareta wan dizabitînin berî bên û şixulê çend saetan em ya dimsê din wan yan şekir dixin nav avê de. Şekir dimsa çi? Dimsa xurma be, tirî bên wan tişkî şêrîn be yani. Erê. Dûr dermanê Yani lazim e şîraniyê bixwin. Ha, ewliyatê şîranî ji bo revî bişixulin ji bo Ha. Û dûr jî em dest derman dikin, derman di sê şiklan didin wan. Na emrê emrê van çi qas e? Wan emrê wan îro 25 roj e. 25 roj. Ha. Hûn çawa digirin? Îro Ha, îro îro. Ha. Ha, vê rengî digirin ne? Erê. Ha. Wezna wan na gerek dora kîlo 25 roj çêbûye. Erê. Wezna wan gerek dora kîlo û 400 bin heya kîlo nîv kê hebin. Erê. Na ev çi em? Vê avê. Avê. Av di ji xizan û di borî artê û dadikeve meşrebî. Ew her hinkî vedixwin hinek dikeve yan carê ew. Baş. Na ev çi qas sane ev teqrîben? Vaya ededê wan 7000. He 7000. Ka çi dike wa? Ka kerem kir. Tfadal tfadal emme. Ew jê re çi dike? Dahûrê dixê çi dike? Va deng çê dike bes bo rûc biherikin çê. Çi dike? Ji bo çi tu dike? Ji bo çi ye va? Bu pê diheyicin pê diherikin ew. He ji bo bilivin. Ayo. Temaşevanê me. Çawa lêvan didin ew jî dilivin. Ha. Binêrin çawa dilivin. Belkî mere strana jî naxwazin. Na naxwazin. Bes bo herikandinê ew nezin. Yani ji bo cihê xwe bilivin, ji bo Ji bo bilevin bixwin avê vexwin. Ha. Çi cihê xwe dilivin. Karekî baş e wala. Rastî jî te dît dibê gund bê mirîşk nabe. Berê heya niha jî tu diçî kija gundî, kija malê Her malek pîlek wan heye, mirîşkê wan hene, dîkê wan heye. Mîvanê wan ji ku ba dama diçû mirîşkê der dixistin. Niha ne lazim, niha mecene çêbûne ferûc pir bûne. Ne ferûc pir bûne. Û ew sekê niha hinkî sehrê wan da ketiye. Sehra wan hesab ew ferûc em dibêje dibêjin erd û teleb yanî wextê ferûc pir hebin zêde derdikevin sehr dadikeve. Ana berî fetrakê teqrîben daket tonayê 1300 dolar. Ema îro du roj zêde biha bûye yanî do bi du hezara dihat barkirin û ez bawer im îro 2100 dolarî her tonek. Yanî ser piçkî baş bûye yanî. Yanî bilind bûye. Bilind bûye. Ji bo feqîran ne baş e. Ji bo feqîran ne baş e. Lê xwediyê me cena jî carna jê mesela cayîhenî veyrûsî tên zerar carek jê ferûc gîşkê dimirin dixesirin zêde. Ge ferûc sera wan baş nebe yanî me cene nikarin istimrar bikin, nikarin bişixulin. Ew nexweşî wan çi ne dema nexweş dikevin? Ew nexweşî ne hene veyrûsî ne wana tên îbadet tên yanî yek namîne û ferûc nexweşî ne hene jî ê cersûm yan ji wan dibin wana îlac dibin rehet din yanî tu zehmetî wan Yanî dermanê wan çi ye hûn didine? Derman di tenzîlê de ana em li cem me meselen ez dermanekê jê dibin enrofloksasîn û cintamaysîn û doksîsayklîn. Û em vizayet vêtamîn mecmûa em vayet teqrîben çar rojan didin wan. Erê. Roja pênca em wan ava safî din, ava şêrîn em jê didin. Em loqaheke din wan loqaha jê dibin a muşterek. Newcastle û bronşît bi hevdû re ye. Û dûr heya emrê duwazdan ya sêzdan loqaha gembor em jê dibêjin. Hesebî yanî wed'ê ferûca didin. Li hacet hebe em dermanê dijî didin wan. Û di bîsta di loqahek din didin wan, di sî di loqaheke din û duya wî xelas dibin. Ema wek vê fetra hanê bi îtîbar cayîşe yanî cayîhenî veyrûsê yanê. Erê. Em derziyê zêtî li wan loqahetê zêtî li wan dixînin. Erê. Di emrê sê rojan yan çar rojan de ji bo ji bo nexweşiyê. Baş e. Ana nexweşiya wê niha hene? Nexweşiya ana vê fetrê piçkî kêm bûye ama berî berî meselen meheke 20 roja nexweşî gelekî zehmet hebû. Niha nexweşiya wan bêtir xwe ji zistanê çêdibin lê havînê? Ekter çî payîzî çêdibin. Payîzê. Ha. Ma zivistanê adî buharî xweş e havînê. Nam di çêle de ne? Ha. Ana baş ana ana nexweşî kêm bûn yani. Hey bes. Cî wan jî germ e yani baş e niha li vir. Ew ne heraret bû ne eyş ne. Herareta wan ana mesela wek vî emrê an gerek 28 bû. 28 derece bû. Navê heya kengî li ba te be? Evana îro emrê wan 25 roj in yanî di 35 wê diskarim bifiroşim heyanî 45. Na yanî hesebî sûkê dimîne hesebî ferûşge sehetan baş bi mesela nemirin. Hûn difiroşin Qamişlo? Em difiroşin kî tacirê me ji Hesekê tên ji Qamişlo tên ew tên dibin. Ne baş e. Xwedê em bêjin we biparêze. Xwedê rizqê we zêde bike. Sağ ol, Xwedê ji te razî be. Spasiyê we dikim. Mala we be. Ka berî em diçin em ji wan re carekê rê. Carekê din. Ha, heya dawiyê çawa dike. Her karek jê re me'lûmtî lazim e. Herkes karê xwe zane. Saet xweş. Temeşvanê me em li gundê Ferhiyê ne. Em rast dayikekî hatin. Çi? Ferhiya mala Behlû. Ferhiya mala Behlû. Erê. Tu nû nebêje kes we nas nake. Erê erê le. Tu Ferhiya hanû Ferhiya ki viya li jî heye. Ên ze adir Yeka Şêxan e? E dûrî be. Erê. Bû sisê. Erê. Ser çavê de. Çawa tu baş e? Baş tu sax be. Navê te bixêr? Ezîza. Ezîza. Temaşevanê me ez bawer dikim we hemiye bîra nanê tenûrê kirî ne? Erê. Her kes bîra tenûr. Xweş e. Xweş in hanê tenûrê xweş in. Berê me lê dixist. Erê. Ê bi Xwedê van sala me dev jê berra da. Çima? Ê nanê firnê derket rehetî ke zarok neman. Ê bab her du tenê nehêje ez hevîr bikim lê xim tenûrê dadim. Te berê rojê. Mişkile ev e. Te herû lê dixist lê rojê carekê du car. Erê berê wexta zarok malê bû her sibe bû. Her sibe bû. Her sibe bû. Te ev av e? Erê. He? Erê av. Ka ev jî? Girik e. Hevîr ne? Ha. Bu temaşevan bibîne. Çawa yadê hazir kirine? Erê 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 girik in we çê kiriye. Em hêdî ji xwe meşin tê ber ber tenûra. Erê. Yol. Yel. He. Hepkî we dizva çika de. Erê. Ka. Yadê. Niha berê herû te got te nan çêdikir. Erê. Ana tu herû çênakî? Na ez herû çênakim. Bi danê firnê derketî û rehetî em radikevin heya saet 8 de. A berê Mesela ev e. berê saet çi radibû? Xwedê hîn tarî bû bira. Belmê dikir û em radibûn. Ê berê zarok jî hûr bûn? Erê erê. Ana zarok kanî ne? Zarok xwedê çûnî dewleta. Çûnî dewleta. Çend zarokî te hene? Pênc. Pênc. Pênc law lê qî. Tev keçika tev keçika. Pênc. Erê erê tev keçika pênc. Keçik li Sûrî ew derketine. Lawik derketine keçik li vê Çend lawik in çend keçik in? Pênc lawik in sê keçik in. Heşt. Xwedê bêle. Tu sax be. Te bîra wan kiriye? Ê bi Xwedê bêriya wan ça bêriya wan nekir. Kan silav kî ji wan re kana kî kemirê bînin? Gelek silavê min we wan tev de bê. Li kê? Ka navê wan bêje. Kaş ez Şivan û Ciwan. Erê. Mihemed Bilind Alan. Ah pênc. Te bîra pênc kes kirine pênc da. Erê. Keçik nizî te ne tê ba te. Keçikê vê de erê tê tê cem keçik. Ka werin werin yadê bîra vekirî ka werin werin. Werin nanê tenûrê ji destê yadê Ca xwe bixwin. Ne? Erê xwarina ca xwe bixwin. Erê. Ê le. Ne wek te dî li çolê bin bi sedewî şayî bi lefayî feqîra tişkî naxwin. Ne wek xwarina xwe. Xwarina tu çiqas xwarina dinya bixê ne wek xwarina dayika me re destê dayika me. Ne wek destê dê ye. Ne? A tenûr vire. Merhaba ji we re. Çawa ne? Navê te bixêr? Eryana. Navê te? Dilxweş. Çawan baş ne? Ya navê Kurdî çi xweş ne. Berê navê Kurdî kesî lê nedike. Ya bi rastî jî na tu derê bakê her kes navê Kurdî li zarokê xwe dike. Çi xweş e. Ne? Erê erê we. Ha. Ev tenûr a te yê a gundê a kî ye? A jintiya min a me. A jin. He. A tenûra te berê li vir bû lê tenûra Na wele li wî alî bû tenûra xwe min xera kir. He. Li vir jî ev jî pînik. Pînike mirîşkan e. We kê çêkirine ev nav? Jintiya min Şêrînê. Bixwe. Erê. He? Erê. Ka bine bine kemîrê bine. Berê berê hal vir vir bine. Berê jinan çêdikine. Erê erê erê. Tenûr çêdikirin. Erê walla. Çêdikirin. Bi Xwedê me teşî ji rîst û me di gulok çêkirin û me gelek tişt çêkirin. Erê. Bi Xwedê. Te her dizan. Erê erê erê. Ha maşallah. Jî li hêv jî doşek jî ev jî bûka min. Bûka te adin? Keçka tiyê min. Keçka tiyê te. Maşa ew jî wek te jî hatîne. Erê erê ew jî hat. Ew ji xwe re elî bî ber destê xesiya li ber destê dê elî bî. Erê. Hela kem bi vana çekin. Germ e vir jî germ e. Xwedê germ neke serê bigirin. Ha zarokê gundê we jî vir ne. Zarokê gund Zarokê gund vir ne. Ka werin werin zarok ne ka werin. Hey. Em ji ku tên giştî? Ji kêfa dixwazin tu kêfa wan. Kêfa ra. Kêfa kêfxweş bûne em mîvanê gundê Ferhiyê. Mala Behlû. Mala Behlû. Getine me mala Behlû qebûl nake. Na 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 illa mala Behlû. Ha zarok giştî hatin. Çawan baş ne? Ey reqîb her. Mayê qewmê kul zeman naşike û danayê topê zeman naşike û danayê topê zeman kes nebin kurdên mirin kes nebin kurdên mirin Kurd jîn dibe jîn dibe qet nakeve ala Kurdan jîn dibe qet nakeve ala Kurdan Em xort in, rengezar û şoreşê Serhildan û nagîna her neştîman Serhildan û nagîna her neştîman Kes nebe Kurdên mirin, kes nebe Kurdên mirin Kurd jîn debe, jîn debe qet nakeve ala Kurdan Jîn debe qet nakeve ala Kurdan Em xort in, Rengezar û şoreşê Îman û naîman her neştîman Îman û naîman her neştîman Em xort in Rengezar û şoreşê Îman û naîman her neştîman Kes nebe Kurdên mirin Kes nebe Kurdên mirin Kurd jîn dibe Ala Kurdan Vay gelek spas vay ez war çapkê bide. Temaşvanên me binerin. Her kesî xwestin Kurda bikujin, Kurda nêlibin. Ev Nama zaroka bû. Binê çawa zarok hatin ba min yekemîn gotin ey reqîb. Rastî jî Kurd ti cara namirê. Kurd ê zindî bimînê. Ne waye? Hûn giştî dixwînin? Bi zimanê çi dixwînin? Zimanê Kurdî dixwînin. Bijî ji we re. Bijî ji we re. Seheta we xweş. Diyala bi xatirê we. Temeşvanê me ezîz Em li vir jî digin dawiya bernama Ax Welat. Em spasiya dayika wan jî dikin ji xwe zatê nanê em ê jî nanê tenûrê jî lê dixin. Saeta we jî xweş, mala we jî ava bê. Mala we jî ava bê heya niha wî li ber ekranê bûn. Me bi gundê Ferhiya mala Behlû me bi hev re nas kir. Ka em bi xatir ji we dixwazin mala we ava bê. Li benda me bin roja şemî em ê dîsa barin. Bi xatirê we.